Hingivê xas. Hefteyê carekê Betiya Moz piçikek ji hingivê xas dixwar. Hingivê xasî ku roja ji kewarê veqetiyabû ji makê stendibû. Lalalala. Lalalala. Hê min hingivkî xasî ewqas xweş nedîtiye. Belê piçikekî din jî ji bo qisa wê makeya bêmireys bixwim. Ha? Ha? Na, ne mumkin e. Tenê maka mozan zanîbû hingivekî hewqas xweş çêbikira. Îca ez ê çawa wisa tendurist û delal bimînim? Ziravê Betiyê diqetiya, gava fikirî ku here kewarê û hingivê xas bixwaze. Lê ji aliyekî ve jî digot tendustiya min girêdayî vê yekê ye û mecbûr im herim. Merheba, Ez Betî me. Em nizanin bê ku tu kî yî. Tu çû rûyê tê vederê? Ez hatim ku bi mayesteyê re bipeyivim û min ev jî ji bo wê anî. Nizanim çi bêjim. Ji ber ku Betî ji wan veqetiyabû, makê tu carî ew efû nekiribû. Ew moza dekbaz îca çi dixwaze? Ji aliyekî ve li rûyê min dikene û ji aliyekî ve jî tek û dolaban li min digerîne. Ka em binêrin bi vê çarê li dû çi ye? Majeste, vê diyariya min a piçûk wekî nîşaniyê hezkariya min a ji bo te qebûl bike. Û ez rica dikim min bibexşîne. Ka em lê binerin. Xwezî tu zanîbe ji ber awayî ku ez ji we weqetiyam çiqas poşman bûme. Pir baş e lê te hê jî negot bê ji bo çi tu hatî. Em ji ber ku min bêriya we kiriye, bêriya te û vê kewara xweş, vî cihê xweşik, van şûşên hêja yên hingivê xweş. Ma te ji ku dizanî li ku ne? Gava ji vir veqetiyam min hema piçikek bi xwe re biribû. Çi? Piçikek yan te ferq nake. Ev ji te re namîne. Majeste, bêyî hingivê xas ez xwe ne delal û westiyayê hîs dikim. Ji bo ku tu hinekî bidê min dikarim her tiştî bikim. Şûşeyek piçûçik jî dibe. Pir baş e, pir baş e. Nexwe ji bo wî dixwazim tu hin qinciyan bi min bikî. Tu çi bixwazî ser çavan majestî? Çi bixwazim? Zû bike. Min hê mozeke bi qasî te Ka pêşî li mirêkê binêre. Baş xuya ye ku te ji bîr kiriye bê jê hatîbûn çi ye? Min qedand. Tu yê hingiv bidî min êdî? Tu yê hingiv bidî min êdî? Cewaba min na. Me hê nû dest pê kir. Tu wisa zû dev jê berdidî? Wax wax pir ne baş e. Na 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 ez hazir im. Bêje ez ê çi bikim bes e. Ka bêje Betî, bi te ev qule çawa ne? Çima? Ev pir xweşik in. Qey tu bûyî miyop, tu nabînî boyaxa wan çawa diweşe. Zû bike, dest bi xebatê bike, dibînî? Divê tu wan ji nû ve boyax bikî û bikî ku bibiriqin. Tu çi mozeke kêr nehatî, te ew der ji bîr kiriye. Li milê rastê. Haydê zû bilezîne, qey ez ê bi şev pê ve li vir bim. Gava roj diçû ava, Betiyê destê wê di nav peqikan de mayî û ji westa xwe li xwe nedigirt, lê axirê karê quleyan qedand. Axirê, bi xêra şîretên min ên hêja ev kar jî bi xêr û selamet qediya. Bidê min. Karekî te yê din ê dawî heye, meraq neke, karekî biçûk e. Çi kar e? Rewşa zîndana me pir xirab e. Mirov 8 salî be jiyan ne ewqasî xerab e. Bi rastî jî xêra Xwedê ye. Ne gengaz e ku tu ji berê de zanîbî bê çawa tev bigerin. Vî tiştî ew roja ku divê xweş derbas biba lê ji ber pirsgirêkan li me bû jehr anî bîra min. Bavo! Bavo! Bavo, binêre! Erê, pir baş e Cedric. Çi? Te got aferim? Tiştê te bêjî ew ev e. Ev qere di xewna şevan de jî peyda nabe. Bavo! Serê min ji ber te bilind e berxê min. Lê niha dev ji bavê xwe berde. Ew pir xemgîn e. Çi pê hatiye? Tişt tune ye, karê wî nameşe. A? Rêveberiya şîrketa wî difikire ku hin xebatkaran ji kar derxîne. Ê wî jî tirs ketiye dilê wî. Oh. Galo, ji kar derxistin çi ye gelo? Yanî wan bê kar dihêlin. Wa, tiştekî girîng e. Heke te ji kar derxin, tê bê kar bimînî lawê min, perê te namîne û tişt ji destê te nayê. Çawa tişt ji dest mirov nayê? Vê demê jiyan pir dijwar e. Her tişt pir buha ne. Dişibe dema xortaniya min. Ha ji ber vê yekê min ciwantiya xwe de dev ji dibistanê berda û ez di karekî geriyam. Min quriş bi quriş ji bo malbata xwe xerc kir. Helal be ji te re bavo. Kalkê min bi rastî jî pir mêr bûye. Ji bo ku karekî bibîne, mecbûr maye ku dev ji dibistanê berde. Û ev yek ji bo malbata xwe kiriye. Min fêm kir ku divê ez li ser vê meseleyê bifikirim. Robert, te tiştek nexwar? Dilê min nabêje tiştekî. Xwarin.